Aya şaştî ne şaştiya îro tenê jêr bê seclandin. Wê jêr bê seclandin tarîxê wê jêr bê ev şaştî. Yanî kari hicûm bike behsîkî ya hicûm bike kesekî din. Bes çima Kurd in? Ew Kurdê ana gil Cinêvê Kurda bimesilînin PYD hicûmî wa dike. Ev rast e ma ev rast e. Bira wisa ne? Na ne wisa ne. PYD kîjan ê ji Kurdiyê re tê bike hicûm bike ser. Ya tacirê heşîşê ye. Ya tacirê sîlah e, ya dijminê Kurda ye, ya bi Erdogan ve girêdayî, ya bi cîna din ve girêdayî. Îro roja yekîtiyek Kurdî be, em bi peyvekê derbas bibin Cinêv, alem jî hesabekê ji me bikin. Wextê îro ro ew cuda bin û em cuda bin, ez dibêjim belkî ne muarade û ne nîzam tişkî nehate qedimîn ji me re. Û ev firseta bi hezarê salan nema diewode. Îro roja yekîtiyekê yî û ez dibêjim bes e. Bi wextê wê gunehê we qadê miletê bi çola ketin. Destiyê van siyasiya de yî û xaseten birayê me yî PYD'ê em dibêjin me destê xwe dehê cara dayî we, hûn ji destê xwe bidin me carekê û bes wextê yekîtiyê yî. Xwedê niha em gihane wextekî gelekî hesas yanî em wextekî niha em yanî kurdiyeta xwe evî dîke dest dewletbîya xwe bikin û evî dî bikin Xwedê yanî em hêvî ne yanî ji birayê me yê PYD'ê li Sûrî û hemî ehzabê me yê Kurdî destê xwe bikin destê hev de û ne wextê vê nakokiyê niha bikin nebeqa miletê Kurd e û ne wextê texwînê ye miletê me yê Kurd texwîn dikin û ser mektebê me digirin û diçin ser ehza navçeya malê partiyê me texwînê dideynin û ev şebekî xayîn e û tiştekî welê Xwedê ne wextê ne wextê niha van nakokiya ye û em hêvî ne destê xwe bikin destê hev de û em vê tiştê derbas bikin û kengî em ev tişt wed'ê hinê hesas me derbas kir hingî em dikarin navçeya vayê xewan û evê nakokiyê dikin em ji nava xwe bînin derê. Em ev netîce dafekî ye. Yanî însan wextê dikeve mewqifekî Ku pê dihsê û kesekî ji wî qewîntir e, dixwaze wî bişkêne bi çi rengî bê. Bêje ez nizanim mefhûmê xiyanetê li cem PYD'ê çawa ye, yanî ev kesê ku xiyanetê dikin ber bêje çima yanî bi çi rengî ye, xiyanet li çi kirine. Welat firotine, hê nehiştine vegerine welatê xwe. Ew kesê ku tuhma xiyanetê bo kirine hemî munfî ne. Ev yek. Ya duduwa yanî mekatibê gotine girtin hemî mekatibê siyasî ne yanî ew dibêjin em cenahê eskerî qebûl nakin. Ser çav e tu cenahê eskerî qebûl nakî çawa tu siyasî qebûl nakî. Tu dibêjî ez hizbekî dîmoqratî me ser çav e. Em îro bi hacetê yekîtîkê ne, yekîtîka ku em bi hev re em destê xwe bixine destê hev de, em dev ji rejîmê berdin, em dev ji muaredê berdin. Ev federalîtiya ku îlan kiriye ne bi vî rengî ye, bes em bi hev re federalîyetekê îlan kin. Bi Xwedê ez gelek wexta tên tifiqim hevdûrê û baş bê û xêr tê de be ez gelekî em milet gişt ne yek bi yekî bi hezara gelekê bi xweş dibin û ez dixwazim Di do wexta di do germ bê her du germ çê nabe. Lazim yek yekî hevdû tenazel bikin ya hevdû çê bikin ya li hevdû bikin. Em milet miselan tade gelekî li milet hatî. Erê însanê têr bi ê birçî nizane bi ê êş dilê wî hebe ne wek ê rehet e. Em dixwazin bi hevdû re tifaqîkê bikin û bes e pênc sal wela em helikîn bi Xwedê em aciz bûnin meselan bes e meselan em bigin helekê tiştekî meselan hema çê nabe ev ez û ev ez nabe. Lazim her du jî yek ji yekî re hevdû bimeşînin. Mirov tefkîrekê bike heta mirov ça dimeşê. Mirov tê wer nebe, mesela mirov a hevdû bike, mesela yek baqil be, yek wa be, yek çîk be. Lazim mirov hevdû tifaqî kê wilo xweşik din heta mirov hevdû re derbas ke.